Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê heftiya bername civat taybet e bê derbasbûna heşt salan bi ser rizgarbûna bajarê Kobanê ji destê teroristên DAIŞ'ê. Mijara me wê li gel her yek jê Mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, her wiha li gel şirovekarê siyasî Menal Hiske û li gel çalakvan Şêrzan Elo werê gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja, hûn karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bernama civat bikin di rêya hiştina komentan ve ku niha bi awayeke rasterast li ser ekranê Arkê rûpela wê ya nû di heman demê de pexşa Radyoya Rêbaz tê pexşkirin. Mamoste Newaf Zêmjarê cem te dest pê bikim. Eger em destpêkê de li ser biryara şandina pêşmergeyên Kurdistanê bo bajarê Kobanê ta ku berevaniyê di ber de bikin ji aliyê Serok Barzanî ve ku hate standin, çawa tê şirovekirin û nirxandin û çi core biryarek mokarê pesend bikîn? Spas, silav û rêz ji bo Hemû karmendê ARK'ê û ji bo her du mêvanê te yî berêz. Gelek spas. Û ji bo guhdara. Ji xwe biryar giringiya wê ku de bû. Giringiya wê ji xwe yek ji encamê serpereştiya serok û nûnerên serok ji bo yekrêziya Mala Kurdî di rêkeftina Dihokê de yek ji encamê wê bû derbaskirin weke biryar. Di a di duwa hat wê watê cenabê serok bi hikûmeta xwe, bi hebûna xwe, bi bi yanî wekû şirîkekî Wekû hewbeşekî ji bo çareseriya vê deverê bi tevayî hat nîşankirin. A dinê ew biryara ku da û derbas pêşmerge derbas bibin sînorê di dewleta derbas bikin û derbasî deverek kurdî bibin û berevaniyê bikê dijî Dewleta Îslamî a herî tîror li ser dinyayê bi tevayî û li gel hevpeymana dewletî a hêza navdewletî li ware bû. Wekû Kurd mamoste Newaf yanî ser asta em Kurdistanî eger em destpêkê de biştexlin yanî Serok Barzanî ji çi prensîbekê ji çi ewekî ev biryar Asta Kurdistanî ew namak bû mesajek bû ji her kesekî re No cenabê serok xudanê berevaniya di her ciyekî de bigihê wê watê bes her wiha jî mesajek û namak da dema ku temam bû vekişiya ew jî namak bû ji hinek kurd re wexta ku berevaniyê ser deverekî de dikin neçûye li wê deverê bimînê. Ev jî cihê wê bû. Ez ê peyam li ser wî hûrguliyê ku pêşmerge piştî rizgarkirina Kobanê dest bi cih vegeriyan yanî li wê dirê asê nimen. Mamoste Menal dixwazim ji wê siyasî ve li ser rawestê biryara şandina pêşmergên Kurdistanê bo bajarê Kobanê bi taybetî ku di nava xaka Tirkiya re pêşmerge xaka Kurdistanê Tirkiya derbasî Rojavayê Kurdistanê bû yanî Welatekî mîna Tirkiye derbas kir çi giraniyeke wê ya siyasî hebû li ser asta çi navxweyî, çi herêmî, çi navdewletî? Di destpêkê de rêz û silav ji bo te, ji ber her du mêvanê te yî ezîz û ji temaşevana re û ev roja pîroz li gelê Kurd ke rojeke mîjûyî ye di dîroka gelê Kurd de îro roj ku em li ser diaxivin ew jî kê rizgarkirina bajarê Kobanê ji destê Grûpek tendrew ke cînosaytek bi hemî cora tê de hate pêkanîn, bi rastî jî karekî pir hovane û mezin bû. Îro roj dema ku em li biryarê meyzênin, dema ku cenabê serok tê biryarekê bi wî rengî distênê û ew biryarê arasteyê parlemanto bike û bi rengekî siyasî û şer'î xwest ku rêke qanûnî jê re bibînê, ji ber em hemî dizanin di Bîr û bawerî û bi fikr û karê xebata Partî Demokratî Kurdistan û bêberiya Serok Berzanî tim û tim fikrê netewî qewmî Kurdistan li kî derê bê li ber çavê wana yek parçe ye lê qederê wiha kiriye ku di nav çar sînora de dijî û her sînorê jî kî berjewendiyek weke tu bêje teybemendiyeke xwe heye. Lê dema ku Koban ev weke tu bêjê ev biryara hovane tê de hate danîn, cenabê serok di wê dê de xwest ku nameyekê ji dinyayê re jikê bişiyênê û him jikê ji dewletê dagirker re bişiyênê in û dema ku xeteriyetek bête ser însanê Kurd em ji wê wê xeteriyetê amade ne. Ji ber vê dema ku li ser erdê Amerîkiya û hevpeymanê em bêjin pê re didîtin ku bi rastî jikê dewletê dorûber çi Îran bê çi Tirkî bê çi rejîma Esed bê Iraq jikê bê nisbetî wa bahwerî bi wa tune ye di şerê DAIŞ de. Ev weke tu bêjê kes in jê re lazim in ew kesê ku xwedê xwediyê xakê bin xwediyê netew bin ê ku ji dil û can xebatê di ber vê dan de bikin. Û ji vê alî ve jî ke cenabê seroketa hevpeyvîneke pir mezin de çi bi Ewropa re çi bi Amerîka re û heta bi Tirkiye re jî ke heta ku ew sînor yanî hate vekirin di bîr û baweriyên de di dîroka Kurd û Kurdistanê de gaveke wiha siyasî werin îro ji sînorê Başûr û weke eyn Cemhûriya Mhabatê bê çawa Berzanî sînorê 5 dewleta derbas kir heta xwe gihante Sovyeta berê, cenabê serok pêşmerge ji Başûr derbas kirin di di xaka Kurdistana di bin destê Tirkiyê de Bakurê Kurdistanê de heta got gihine Sirûçê û derbasî Kobanê dibin. Dema em ji astê siyasî ve lê meyzênin ew al û slogan û miletê ku derkete ser kolana û qenatê mezin û dinyayê sex suretê pêşmerga û ala Kurdistanê bi wî şêweyî lê dimeyzan, Di vê derê de hate xuyakirin ku Kurd netewekî xwedî maf e, xwedî helwesteke siyasî ye. Cenabê Serok di vê derê de ez ez bawer im gaveke dîrokî pir mezin da û ev gav ê gaveke pîroz bê ji bo gelê Kurd û Kurdistanê. Baş e mamoste Meral. Mamoste Şêrzan dixwazim bizanibim yanî dema ku biryara şandina pêşmergeyên Kurdistanê bo bajarê Kobanê hate standin bêguman eger ti ser Rewşa xelkê bajarê Kobanê wî demî rawestê çi rewşekê de bûn? Dema ku bihîstin Pêşmergeyê Kurdistanê ketine rê de biryar hate standin ku biçin berevaniyê ber Kobanê de bikin. Çi nav wa de belav bû? Çi bandorek wekû civaka bajarê Kobanê, civaka Kurdî hate kirin? Belê dem baş e, silav ji we re û ji temaşevana re û ji mîvanê te ezîz re. Bi rastî yanî Kobanê em vegerin dîrokê wê hingê de em yanî di nêv di nêv wa ew ê ku li miletê Kobanê bûyî em di nav de bûn. Ew her tiştê ku li miletê Kobanê bûyî em di nav de bûn. Em jî ji we re şirove bikin ka bi çi rengî bû ew biryara bi çi rengî hat stand, çi rengî jî milet yanî kêfxweş bû bi vî biryarî. Bi rastî yanî wexta ku miletê Kobanê riviya û û û û kesê ew kesê ku digotin em ê kanin hîmayeta Kobanê bikin, kanibin Kobanê biparêzin ku ew tişta derew derket milet baweriya xwe yanî baweriya xwe nema bi partiyê Kurdî û ew ê bû. Di wê hîngê de ku ew biryara hate standin û û pêşmergeyên ku yanî hatin ew ê bi rastî yanî miletê Kobanî bi zilxit û û bi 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 kêfxweşî gelekî kêfxweşî pêşmerge îstîqbal kirin li ser riya wan jî sekinîn yanî bi ez tişkî ji te re bibêjim yanî bira temaşevan jî kî zanibin Em yanî ez bi xwe yek ji wa miletê ku em li hêviya pêşmerga bûn ku derbasî ew e bin bi yanî em hêvî bûn em li ser ya wan sekinîn em hêvî bûn ku em bibînin ka kê bi çi rengî derbas bin bi çi ewî derbas bin yanî wer qasa ku em û xortê Kobanê tevayî xortê Kobanê û miletê Kobanê kêfxweş bûn bi pêşmerga ku derbasî Kobanê bin û Kobanê rêzgar bikin. Yanî kak Şerzan ti ji wa kesa bûyî ku te çaverêya derbasbûna pêşmerge dikir Tirkî dirê bû wî wî demî dema ku pêşmerge derbas bûn Tirkî dê pêşmerge dîtin û nava xelkê de çi belav dibû yanî çi çi bandorek li xelkê kir hatina pêşmerge. Bi rastî em bi yanî ew wê hingê de em li nêzikî sînorê Kobanê bûn, bajarê Sirûcê bûn. Tu zanî Sirûc û Kobanê orta wê 6 kîlometre ye. Miletê Kobanê, tecemuê miletê Kobanê gîş li Sirûcê bû. Îcar miletê Kobanê gelek yanî ew Yanî bi şevan li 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 cedan û li li ewan radiketin. Bi rastî yanî hetanî saet gelekî dereng bû milet e xortê Kobanê, miletê Kobanê gişî. Bê bê ew yanî bê em bê ew bibêjin miletê Kobanê hemî derketin ser cadan û ewan dixwastin pêşmergan îstîqbal bikin xwe yanî werqasa kêfxweş bûn kêfxweş bûn bi biryara Serok Mesûd Barzanî yê ku îsbat kir wê hîngê ku ew serokekî netewî ye ne serokekî partî ye. Baş. Kak Şerzan em re bimêne. Mamoste niha bêm ser asta navdewletî dema ku Kobanê hate rizgarkirin. Yanî çi deng vedanek veda, wateya pêşmergan ku dengê pêşmerge gihişte çi astekî, pêşmerge ji Başûrê Kurdistanê biçe Rojavayê Kurdistanê. Asta we herêmî navdewletî çi deng vedanek wê çêbû wekû Kurd çi pênasek ji Kurda re ser asta navdewletî peyda kir? Kurd ji xwe yek ji wanê ku herî a ku herî giring bû, giringiya wê na hat xuyanîkirin Kurd dijî tîrorê ne. Ew tîrora ku metirsî ji dewletê dinyayê hemû çêkir û gelek tirs ji war çêkir ev yek ji namak bû ji bo dinyayê hemûyî û pêşmerge ne pêşmerge ew e ê ku berevaniyê di ber mafê xwe û xaka xwe de dike dijî tîrorê. Dijî tîrorê ne dijî kesên hewbeş bin, şerîk bin, dijî tîrorê ye. Ev ji alîkî ve. Ji aliyê din ve hat xuyanîkirin wekû Serok Mesûd Berzanî tekez bû wê pêşerojê de jî wê bibe yek ji wan kesê hevbeş, şerîk di çareseriya vê deverê bi temamî. Vê deverê bi temamî wê bibe yek ji wana ji ber ku koma navdewletî wextê biryarê distînê wê berevaniyê di ber Kobanê de bike û ew jî ji wan re giring bû ji bo mesela terorê dît divê cenabê serok bi biryara xwe bi qerara xwe bi hebûna pêşmergê xwe şerîk bê ji bo vê vî şerê hanî. Eveya jî hat xuyanîkirin û yek ji wan kesayetî wekû kes wekû serokê Kurdan a li aliyê din jî wekû hêza pêşmerga hêzek pêşerojê bibe cihê îtîmadê ji bo çareserîk aştiyane di vê devera hanê. Baş e mamoste Naf yanî ser wê çendê rawestin pêşmerge ne ew jimara mezin bû ku çû hemû 150 pêşmergeyek bû yan ne eger kêmtir zêdetir yanî Kobanê ji ber çi li gel bêhtir ji 300 gundê xwe di demeke kurt de Kobanê beşekî herî kêm jê mabû yanî eger dikarê bêje 10 heta 15 sedî ji aliyekî bajarê Kobanê ku Kobanê nemabû pêşmerge çûna anakê Ji ber çi vî rengê hevkêş hate guhartin? Wateya wê çi ye dema ku bêhtir ji 300 gundî di demeke kurt de li gel sentera bajarê Kobanê weşalê DAIŞ'ê borê dagîr kirin? Ji xwe di remziyetê de qasî ku di remziyetê de ne di pirbûnê de. Remziyeta wê gelekî giringî bû. Hestê xelkê Kobanê, miletê Kobanê evî Mamosteyê got ku wexta me çaverê hebû hatina Kurdistanê dikir pê re hestê wan berz dibû, pê re moralê wan berz dibû, pê re xelkê didît wexta ku pêşinde heger hijmarek hindik e tê wê watê heger girekiya wê hebe Wê jê bêhtir bê û jê meztir bê dîtin. Mana xwe pişta wan heye, mana xwe xwediyê wan heye, mana xwe wê tu carî Kobanê paşguh nebe ji aliyê Pêşmergê Serok Mesûd Berzanî û ê Kurdistanê û Kurdistanê dibînê wek û xorta jî di wê çaxê de digot, digot Kobanê Weke Hewlêr e, weke Duhokê ye, weke Silêmaniyê ye. Ew bêhtir hişt xelkê kesê ku çûbû jî hewldanê bidê bizîvirê û vegerê û hinekî hemas û moralê wan bilind bibe. Ew bû a ku bêhtir di remziyeta wê de bû û di ibretê de bû. Ji xwe zêdeyî mesajekî û namakî hat belavkirin ji ser asta di hemû aliya de, ser asta. Tirkiya, li ser asta Kurda Kurdistana Bakur de, li ser asta dewletên Koma Navdewletî û Emrîka û hetanî ew kesê ku şerê Serok Mesûd dikin bi navê Kurdayetiyê mesaj ji bo wan bi xwe re çû, ew ala Kurdistanê wextê derbas dibê di nav xaka dewletek dagirker û ew ale berz dibê û xelk jî derdikevin bi wê hêzê bi wê qewetê ew qas xelkê ku derket hat xuyanîkirin xelk li gel vê alê ye, li gel van pêşmerga ye, li gel serokê van pêşmerga ye. Baş. Mamoste Menal zê bêm li ser Heman pirsa ku me rastî mamoste Newaf kir yanî zûketina bajarê Kobanê ew jimara mezin ya gund e. Çûna pêşmerge çi bandor li çekdarên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê kir? Yanî heta ku pêşmerge neçûbûn rojane bi saeta dihatine pêş û bajarê Kobanê dagîr dikirin. Lê Li gel gihiştina pêşmerge sînorek ji wan re hate danîn. Bandora çûna pêşmerge li xwedê rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê çû. Di vê derê de divê em pêşînekî li dîrokê meyzênin û li şer meyzên bê çawa şer dest pê kir û DAIŞ çawa dever kirine destê xwe de û bê çawa li Mûsilê wextê ku grûpa herî mezin, firqa herî mezin di leşkerê Iraqî de ji pêşiyê baz da lê kesê ku berevanî kir û şer kir ûheta bi dawî jî kê pêşmerge bûn. Bi tersî wa kesê got mîdyayê xwe dixwestin ku simeta pêşmerga bişkênin û rola pêşmerga bişkênin lê nikarîbûn vî tiştê ha bikin ji ber pêşmerga hate xikakirin di şerê Şingalê û Sihêla û di hemî deverî de. Nisbetî pirsa Kobanê ji xwe di vê derê de wextê em dibêjin xiyaneteke pir mezin hate kirin 374 gundê Kobanê ji 374 gunda ez bawer im sê çar gund tenê di devere sînor de ew tenê man naxwe wekî Tirkê bi giştî çû Koban bi carekî hate wêrakirin bi destê terorê, bi xiyaneteke nav xwe, bi kesê dorûber em karin vê najikê bêne ziman wextê pêwîstî hebê. Ama çima di çûna pêşmerga de bi vî rengê hana bû, ji xwe herî pirsa herî giringî mezin ya ku ji dîrokê re ê hişkere bibê û zelal bibê, çima hevpeymanê nikarîbû bi Tirkiyê re, bi rejîma Şamê re yan jî kê bi rejîma Bexdayê re yan jî kê Rûsya re vê projeyê bibête serî, çima bi taybetî bi pêşmerga re bû, çima ew pêşmerge hatine şiyandin, ji ber şerê ku di Kobanê de plan jê re hate danîn ji ewlet ji aliyê Amerîka û em bêjin hevpeymanê ve û bi hêza pêşmerga re ê şer li ser du qûnaxa bê, qûnaxek jê li ser erdê pêşmerge ew ê cihê bîr û baweriyê ne, ew ê ku karibin weke bi erebî dibêjin ehdasiyatê herî zane û deqîq bixine destê hevpeymanê de û Amerîka de, hevpeyman û Amerîkî bi hev re ê diriya ezman re û diriya rakê weke tu bêjê ereb dibê qesf min el beîd ê karibin bajar rizgar bikin. Di vir de ê ku herî esas û giring bû di şer de, şerê ku li ser erdê ne bi jimara zêde ye, ne bi jimareke ku vala bê û bêtehm bê, Di jimareke rast û durist û resen de ew ê ku bi bîr û bawerî çûye, ew ê ku xwîna wî li ser xaka Kobanê hate rijandin, qeweta pêşmerga li ser erdê û spasiya Amerîka û dewletê hevpeyman gereke em bikin, awa ji ezman ve ji aliyê weke dibê li ser bîr û baweriyê ku ehdasiyatê ku pêşmerga dida tewa, awa karîbû DAIŞ'a tendrew bi wî rengî û bi wextekî em karin bêjin kin de ji Kobanê awana riz Kobanê ji wa rizgar bikin, taybemendî di vê derê de bû, taybemendî di moral de bû, taybemendî di weke wî biraderê ku ji Kobanê dibêje dema ku pêşmerge derbas bûn, meselek hisekî netewî, hisekî siyasî, hisekî weke tu bêjê di hemî asta de bê çawa milet weke dawetekê, weke weke tu bêjê kêfxweşiyekê derketine ser cad kolana, lê şer ev bû. Pêşmerge cihê bahweriyê li ser erdê bûn, teyarê Amerîkî û hevpeyman li ezman bûn, karîbûn bi hevdû re tensîqekê bikin û ev jî gaveke herî mezin û pîroz e ji pêşmerga re ke dewleketeke di qeweta Amerîka de û di dewletê Ewropî de Frensa û Îngiltre bîr û baweriyê bi pêşmerga bêlin û ew û pêşmerge bi hev re bikevne şerekî li dijî grûpeke tendrew ku hemî kesî ji ber baz da lê pêşmerga karîbû ewana bişikênê û karîbû erdê ji wa rizgar bikê. Baş e mamoste Meral min re bimîne. Mamoste Şêrzan dixwazim ji ber te weke te da xuyakirin tu nêzîk bûyî şeran got tu di nav de bûyî wê demê. Li ser erdê dema ku pêşmerge gihiştin çi rû da li ser erdê bajarê Kobanê? Xelkê çawa piştevaniya pêşmerge dikir di nava bajarê Kobanê de? Pêşmerge dema ku şer dikir, xelkê bi çi rengî piştevanî jê re dikir? Pêşmerge çawa teamul ger xelkê bajarê Kobanê dikir dema ku diçû her bajarek û her gundekî û pêşveçûn tomar dikirin? Her carekê pêşmerge pêşveçûn tomar dikir gundek yan jimareyek xe devereke bajarê Kobanê rizgar dikir. Çi li wê de dirust bû? Xelk vegerehe yanî handan li cem çêdibû ku vegerê? Rastî yanî hêviya miletê Kobanê bi pêşmerga pir mezin bû û wê pir mezin bûya ku pêşmerge bimana. Tu zanî yanî ez gelek malbat û malê miletê Kobanê vegeriyan Kobanê ji ber ku pêşmerge tê de ne. Wexta ku pêşmerge jê vekişiyan bi rastî pir gelek malbat û miletê Kobanê gelek yanî ew bi wan re çêbû çima pêşmerge ji deverê kurdî derkeve gerek pêşmerge jî rêzgar kiriye gerek pêşmerge tê de bimîne. Ev eger pirsa te yanî bi rastî morala miletê Kurd ê Kobanê ne bes ê Kobanî. Yanî ez bi xwe li bajarê wek bajarekî Sirûcê bajarê Kurdî ye yanî miletê Sirûcê tevî miletê yanî em derdiketin ser cada em bibînin ka pêşmerge bi çi rengî ye ew jî dixwestin bibînin ka bi çi rengî ka çito yanî bi xweşî wan jî bi xweşî li ser pêşmerga yanî Baş e kak Şêrzan eger piştî wê qonaxê piştî ku pêşmerge geha bajarê Kobanê Dest bi şer kir, berevanî li ber Kobanê de kir. Yanî çi zanyarî wî demî dihatine destê we, çi rû dida li erdê, çi di nava xelkê de çêdibû, çi rengî? Yanî bi rastî pêşmergan ew sîstemeke xwe yanî em bên sîstemek xwe girtî hebû. Pêşmerga sîqetê xwe bi kesî nedikirin yanî bi heta her tiştê xwe cihê dikirin, karê xwe cihê dikirin û gor sîstema li cem wan ew li ser wê sîstemê dimeşiyan. Lê gava ku dever ava dikirin ew deverana pak dikirin milet vedigeriya bi rihekî rihetî bi bê tirs û bê xof vedigeriyan bajar û deverên xwe. Tu em bibêjin nebêjin yanî ew pêşmerge yanî gelek Baş e kak kak Şêrzan li gorî zanyariyê cem te wî demî yekem dever xelk vegerhayê de ku der bû ji bilî ba sentera bajar gund dewnakê piştî ku pêşmerge rizgar kirin kîja devera Kobanê bû xelk ku vegerhayê bi dilrehetî weke ku tu behs dikî. Dever devera yek deverekî tenê wexta ku berî pêşmerge têkevin Kobanê deverekî tenê hebû ew devera tenê we niha we behs kir ku çend gund mabûn na ew deverekî tenê mabû devê qapiyê ê ku orta Sirûcê û yanî sînorê Tirkiye û Sûriye de ew ew qapiya tenê mabû ew devera tenê mabû bi rastî. Pêşmerge wexta ku derbas bûn di wî di wê qapî di wî derê re derbas bûn berî ki we dera rêzgar kirin derbasî hindirê deverên Kobanê rêzgar kirin îcar bi dest bi bi gundê Kobanê kirin. Destpêka derbasbûna wan deverê Kurdî ê ku li ber sînorzatan Kobanê de di sê deverê xwe hene yanî em bên Yanî ne Kobanê ne bajarekî way mezin deverê xwe gelek in û ew in yanî sê deverên xwe hene. Zaten deverê derbas bûyî devera yekê di qapura derbas bû ku dest bi şer û ew ê xwe kirin hindir bajarê Kobanê ava kirin piştî wê re derbasî gunda bûn. Ê ku pir dixwastin yanî ew derê ku pir pê de herin ew dixwastin riya Yanî Sirrînê û ew ê ew ava bikin. Ew riya giringiya wê gelekî ew e. Riya Sirrîn û Kobanî. Ew wa riya de pir terkîz dikirin li ser wê rê. Gund û bajarê wê ew gundê li ser wê rê pir ava dikirin ji berekî de. Yanî yek jê gundê me yanî nêzîkî Kobanê bû. Pêşmerga ava kirin şerekî giran jî tê de bû yanî. Baş. Mamoste Newaf vê deryanî em ser wê çendê rawestin. Yekbûna Kurdistanî vê deryanî bêhtira aliyan Parlemanê Kurdistanê dengdarin ser wê dan ku pêşmerge biçin. Bandora yekbûna Kurdistanî di rizgarkirina Kobanê de çi bû? Rola wê çi bû? Rola wê ji xwe yek ji. Min got ibretê de hebû. Ibret bi serpereştiya Yekîtiya Mala Kurdî ew yek ji ji a din bêhtir hat ji xelkê hemû ve xuyanî kir no pêşmerge çûne ji bo rêzgar bikin û mesajek bû namak jî bû di aliyê di de da hineka evê got hatine dever naw lê manin wekû dagirker xwe dikin. Weke Şingalê mebesta te bon bûne? Weke Şingalê, weke Qendîlê, weke gelek deverê dê hatin Şingalê ser esasê ku Şingalê rêzgar bikin hatin Şingalê de man. Ê pêşmerga wekû vî biraderî jî got çalakvanekî gênc û xort bi rastî jî bandorek gelekî hestê xelkê bilind bûn xelk ma îcarê aliyê di de tiştek hişt bala min bikişîne yanî xelk gelek zîvirîn di wextê di hebûna pêşmerga de dibêje heger pêşmerge bimane belkî kes nemaba. Ev jî tê digê we watê anha îro roj wekû biraderên Kobanê dibêjin serê 60% paş rêzgar bûye serê 60% ji xelkê Kobanê nezîviriye Kobanê û mala xwe û awa xwe. Ew jî tê wê watê tiştekî tê xuyanîkirin ji ber desthilata îro di Kobanê de ew desthilata hanê nekir ibret ji xwe re, zanîbû jî wekû encam rêzgarkirina wê encamê yekrêziya mala kurdî bû a gor rêkeftina Dihokê destpêka wê bû serpereştiya cenabê serok. Îro roj anha îro bala min kişand postek biraderekî danîbû digot Mezlûm Kobanê tirsa xwe dike metirsiya xwe dibînê got Tirkiye êrîşî deverên dibike xwe ji bîra dike got ew bû serokê wê hêza got Kobanê rêzgar kir. Ê min îca bersiva wî didim. Bersiva wî didim ez dibêjim ji xwe eyn ew e heger Ko heger Mezlûm Kobanê ibret rahiştayê de gerek gelekî pabend ba bi yekrêziya mala kurdî, ji ber yekrêziya mala kurdî ew e a ku dihêlê. Başa mamoste nav li vê de yanî eneke sewqa seda wê rojeke karibin heman ew yekrêziya ku hebû bû roleke wê hebû di rizgarkirina bajarê Kobanê de ku heman ew yekbûn û ew yekrêzî çêbibêt pêşerojê de. Ez ji xwe heger nebe wê tu carî tiştekî wiha nebe wê tiştek wê heger ev ev yekrêzî imkanî hebe û heger em karibin bikin ez nabêjim karê ya nikarê heger îrade hebe bi rastî jî kesin hebin li ibreta bizîvirin vegerin nimûna vegerin bibêjin Kobanê çawa rêzgar bû û bi çi rengî rêzgar bû ku imkanî hebe yekrêzî bibe Wê metirsî jî nemînê ku li ser deverên dî metirsî hebê hinek êrîşê wê bikin. Ji aliyê dî jî tiştê ku anha dagir jî bûye imkaniya vegera wê û zîvrandina wê çêdibe. Lê mixabin heta anha ew rihê hanê, ew îrada hanê hîna li ba Qesed tune ye. Ji ber vê yekê jî Tu encama nadê ew danûstandin û diyaloga Kurdî bi ser bireştiya Amerîka. Hetanî Amerîkî bi xwe gihiştine asta bêhêviyê ji ber ku dema ku Serok Berzanî Amerîkî agehdar kirin gotin rêkeftina Duhokê giha encama, Wê çaxê dext û fişar ser Tirkayê dewleta Tirkî jî kir ji bo derbaskirina pêşmerga bi ala xwe, bi çekê xwe, bi dirûşm û suretê xwe derbasî wê deverê bû. Ev heya yek ji ibreta ye gerek em ibretê jê bigirin. Heger em bixwazin bi rastî xaka xwe û erda xwe biparêzin û em bibin bi rastî reqemek di pêşerojê de Wekû miletek xwedî xak û xwedî maf di vê devera hanê de gerek em vêna bikin. Heger nebê wê tu carî jî em ê rojane jî wek anha ev tesrîha ku Mezlûm Kobanê didê dibêjê. Tirs heye ku Amerîkê, Tirkiye êrîşî devera me bikin wê em ê di bin wê gefê wê tirsê de heta nê heye. Mamoste Menal dixwazim li ser wê çendê şirova te bizanibim. Yanî Pêşmerge çû Kobanê rizgar kir lê ji wê dirê vekişiya li wê dê nema. Ji ber çi weke mamoste Newaf jî amaje pê kir pkk heman pêngavên Pêşmerge nagirê ber ji navçeyên sînorî Şingalê, Qendîla venakişê ev yek e duê jî aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ENKS û Qeseda wê karibin yekbûneke bi vî rengî çêbikin ku bibe sedem û hokar di rizgarkirina Rojavayê Kurdistanê de. Yekbûna yekrêziya nav mala Kurdî ya Herêma Kurdistanê bajarê Kobanê rizgar kir. Yekbûna Qesede û ENKS wê karibin çêbikin ku ew ê mayî ji Rojavayê Kurdistanê were parastin. Bi rastî nisbetî pirsa te yî pêşî li dema ku pêşmerge çûne Kobanê û di pey wê re dema ku ji pêşmerge hat xwestin xwe ji Kobanê bikêşin çi xastin û xelkê deverê dixwestin û wî biraderê xelkê Kobanê jî anîte ziman got me dixwest ku pêşmerge bimênin lê ev ferhengekî siyasî netewî ye dema ku tu li vî ferhengî di dîrokê de mêjênê Şêx Evdilselam el Berzanî û Şêx Ehmed el Berzanî û heta gihê rehmetiyê Berzaniyê Nemir û cenabê Serok îro roj Avana di Mihabatê de û Behsan Nûrî Başare û di gelek derva de dema got şoreşa de piştgirtî û alîkariya Kurda kirine di her çar parçeyê Kurdistanê de xwe nexistine xwediyê deverê, dever spartine miletê wê derê taybementiya çarparçebîna Kurdistanê, sînorê Kurdistanê, cografyeta Kurdistanê, siyaseta Kurdistanê li ber çav danîne ji ber kes ne xwedî Em bêjin xwedî bîr û bawerî ne, xwedî mebde in, xwedî rol in, naxwazin tedayî li miletê Kurd bête kirin di ku derê de bê, ji ber wê heta di Mehabatê de jî Barzanî xwe xiste general di bin ala şoreşê de xwe xiste eskerek ji eskerê qadî negoz hatime vê derê ez ê xwediyê biryarê be. Ev ferqeke pir mezin e dema ku îro Qendîl Her devereke ku ew bi xwe jî xiyanetê tê de dike, teslîm dike, nemûna wê na di Şingalê de bû, nemûna wê di firotina Kerkûkê de bû, nemûna wê di Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê de bû, nemûna wê di sînorê Rojhilat de bû. Yanî pkk ketiye ku dê xwe xistiye xwediye deverê, mixabin xwezî xwe xistiba xwediye deverê ji berjewendiyê gelê Kurd re, lê xwe dixê xwediyê deverê ji berjewendiyê dagirkerê gelê Kurd re. Û Kobanê ev tişt diyar û zelal kir ji miletê Kurd her çar parça de bê çawa pêşmerge xwedî rolek mebdeî di berevaniyê de ye lê pkk xwedî selatdariyek di ber dijmin de ye. Ema pirsa diduwa nisbetî gelo ENKSê û Qesed ez bi xwe diriya were dibêjim Di vê derê de ji ber ku pirs zêde weke însanekî rojnamevan wextê got vê pirsê ji erkê xwe dibînê lê ez jî weke bersiv pirseke îftîradî dibînim. Ez qet nabînim ku qesed û tesrîha dawî Mezlûm Ebdê dema ku dibêjê em ne parçek ji Qendîlê û ji Ocalan in lê miletê fir hij Ocalan dike. Baş e çima miletê Misêbînê û Batmanê û Mêrdînê hij Ocalan nake? Çima yê sûret û wêne û alê Ocalan di nava me de bin? Çima bi sedê kesê pkk ê di nava me de hikim bikin? Ji ber vê na heta ku Qendîl hebê, heta ku Qesed girêdayê Qendîlê bê, ez dirya were hişkere û zelal dibêjim kî jî çi difikirê bere fikrê, qet levhatin çênabê, qet yekîtî ava nabê, qet ev ti terefekî ku li ser fikir û bîr û bawerîk netewî karê kar bike, bi terefekî ku hatiye xiyanetê welat difiroşê, saman û erd û ezman difiroşê, Ez vêna pir zor dibînim, lê welahî di dawî de jî ke belkî qudreke îlahî, belkî ji me re wehyek were ku karibê vê menzûma teror ji terorayê vegerênê û bixê rêka miletê Kurd û pêwendiyê gelê Kurd. Baş e mamosta Menal. Mamosta Şêrzan ez dixwazim bizanibim îro heşt sal derbas bin ser rizgarkirina bajarê Kobanê. Çi bo Kobanê hatiye kirin? Çi bo xelkê Kobanê hatiye kirin? Ew ê ku ziyan bû gihiştin, ew ê ku kesûkerê wa, kesûkarê wa şehîd bûne, bûne qurbanî, mal û milkê wa hatine wêrankirin. Ev rêveberiya ku niha deselatdariya Kobanê dike, çi bo Kobaniyan pêşkêş kiriye? Wekî ku mamoste Newaf got, yanî bi rastî miletê Kobanê Nêzikî 60% heta niha venegeriyayî Kobanê. Ji ber baweriya xwe tune ye ku va rêveberiya kanibe. Yanî hîmayeta Kobanê bike, miletê Kobanê yanî qîmetê miletê Kobanê dizanibe. Ji ber vî hawî yanî em bêjin heta niha tişkî yanî ji bo miletê Kobanê evê rêveberiyê tiştekî ji miletê Kobanê re yanî tiştekî wayî melmûsî li ber çava nekiriye. Ew tiştê ku dibine bi xwe dibin yanî bi rastî dibin yanî li kî derê bi Li kîjan deverê ku li Sûriyeyê heye binêre wek miletê Kobanê yanî ew ew tiştekî melmûsî ew neqedimandî ji miletê Kobanê re. Belê. Te îcar yanî miletê Kobanê niha yek ez wekî min bi hezara hene yanî bi rastî heger ku rêveberiyak baş û xizmetê miletê Kobanê bikira em em ê yekê ne ê ku em vegerin welatê xwe û em li ser erd û milkê xwe û ava xwe bin û kar bikin ji ber Kobanê û ji ber deverê Kurdî yê li Sûriye. Lê îro yanî rêveberiyê yanî tiştek yanî ew ew rêzgarbûna ku ku bi destê pêşmerga û bi destê yanî Dewletên ku hatiye ew kirin ew tişta ew her tişt her çi tiştê ku ji ber Kobanê ve bûyî tiştê kirin paş ew xwe û û û dîsa vegeriyan wekî ku çawa berî Kobanê bibe ew parçi partî hebûn li partiyê li hevalê partiya dixistin li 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 miletê Kobanê zilm û zorê xwe li miletê Kobanê gelek dikin yanî miletê Kobanê ne wekî miletê Yanî ê Cizîrê û wê yanî devernê Kurdî dinin û ew miletê Kobanê yanî ketmek li ser miletê Kobanê heye bi rastî ku ez dibêm ku miletê Kobanê dorxi derkeve li ser ew ê derd û kulê xwe û tiştê xwe bibêje wê pir yanî tişt derkeve wê pir milet yanî ew bibe ku ve rêveberiya çiqas zilm û zor li miletê Kobanê û ew ê Kobanê dike. Belê. Yanî bi rastî Baş e kak Şirzan, ez ê vegerime cem te. Mamosta Newaf ma kak Şirzan ser rawesta ji ber çi navegerê. Ev rêveberiya ha, deselatdariya ha çi ji Kobaniya dixwazê? DAIŞ bû ser destê pêşmerge, Kobanê hate rizgarkirin şeş sala ve heta weke niha ji ber çi xizmeta xelkê Kobanê nake, xizmeta xelkekî nake ku karesat çavê xwe dîtine. Wala dîtina min de mana diyar e li ser çav ber çava. Yanî deverê ku ji binî Kobanê ji xwe gerek madam rêzgar bû desthilatek hat gerek ev xelkana hemû jî biba hafizek ji wan re biba vegeriyana ser milk û emlakê xwe û rûniştana û gerek bi Arîkar ba jî war e. Lê mixabin PYD heger QSD heger û qerar qerara pkk ye ez mixabin. Pkk tu carî ji bo berjewendiyê milet nexebitiyet û kar nekiriye. Di wê dema heta dema şerê terorê jî kiriye ne ji bo xaka Kurdistanê û ne ji bo miletê Kurdistanê şer kiriye. Hetanî deverê ku anha desthilat e û ne DAIŞ çoyê de û ne kes çoyê de, ew jî zêdeyî nîvê wî miletî ji derve ye, anha deverê ku PYD tê de desthilat e, Qamişlo ye, Dêrik e, Amûd e, Tirbespî ye, beşekî mezin heger nebêjim nîvê wî miletî hemû derbider bûye, ji ber qebûl nake ila xelk di bin îdeolojiya wê de, di bin tek aliya wê û tek helwesta wê de kar bikin ji alîkî û ji alîkî jî van qiraratê çewt ji alîkî xwendinê qedexe dike, ji alîkî zaroka direvînê, ji alîkî jiyana siyasî qedexe dike, ji alîkî Pêdiviyê jiyanê bi cî bi cî nake, xelk rojane birçî dibin, bê av in, bê kehrebe in, bê pêdiviyê jiyanê ne. Ev heya bi rastî cê mixabiniyê ye. Gerek çi desthilata hebê kar bike ji bo vêna. Heger pêdiviyê jiyanê hebana û heger metirsî neba ji ber ku ji tirsa helwesta wê û îdeolojiya wê. Wê xelkê Kobanê vegeriya, ka çawa wê xelkê Qamişlo û xelkê Dêrikê û xelkê Amûdê jî bizîviriya. Hêviya me ew e kesê bi rastî jî pabend bê bi pirsgirêka Kurdî re di nav Qesed û nav PYD de karibê heta radeyekî wek ku mamoste Menal gotî xwe bêeleqe bike, têkiliyê xwe bibirin ji pkk û bibin wekû Kurdên Kurdistana Sûriya û karibin bi rastî jî yekrêzîkî çêkin ji bo xatirê ev bi dorpêçkirin rabe, pêdiviyê jiyanê çêbibin û xelk karibê berevaniyê bikin. Wextê xelk ne ser erda xwe bê û ne ser milk û emlakê xwe bê, xwediyê cî û ew e ê ku berevaniyê di ber milk û emlakê xwe de bike. Ne yekî hatiye ji bo çar wereqa û ji bo meaşekî ji bo çar wereqa ewa tu carî berevaniyê di ber xaka miletê me de nake. Baş. Mamoste Menal bi nerîna te yanî berdewambûna vê siyasetê ya ku qesede piştî heşt sala tiştek ji xelkê re nekiriye berê Kobanê li çi çarenivîsekê ye bi taybetî xelkê wê? Bi rastî dema em dê berê xelkê Kobanê li kî derê gereng bipirsin xelkê Dêrka Hemk û Qamişlo û Amûdê berê wan kî dê ye. Gelo ew bajarê ku weke Efrînê û ku îro di bin wî zordariyê de ye bi destê çeteyê pkk werin li serê wê hat û Girê Spî û serê Kaniyê avê hingî karibin bersivê bi giştî bidin û mixabin Wekî nemûne jî kê ez dikarim bêjim inu îro îtîfaqiya diriya UN'ê di neqeba Bexdayê û hikûmeta Herêma Kurdistanê li kî derê Çingalê de çima pkk rê neda û destûr nadê bi Heşda Şebî. Dema em vek qesa bi hevdû li ber çav dênin tê bizan ku dever di bi rastî jî kê heta ku pkk û salatdariya pkk di va dera de bê ez Tu derba nabînim ku gelê Kurd û miletê Kurd û rêxistinê siyasî karin ê bibine levhatinekê yan karibin qazancekê bi ser bixin û nemûna wêna îro di Başûr de jî bê çawa heta destdirêjayiya di neqebêna partî û yekîtî de xirabûna ku tê de kirin û kovan heke bi vî rengî dimênê dimênê li ser îtîfaqiya di neqeba Rûsa û Tirka û rejîma Şamê de ji aliyekî ve Ji devera dîtirkê ve ka gelo helwesta Amerîkiya ê tê de çi bê û bi rastî jî kê niha em di gelek xalê winda re derbas dibin yanî bi sebebê şerê Okrayna-Rûsya ji ber vê jî kê Amerîkî tu nizanî helwest ji kû derê ve ye, Tirkî bi Şamê re ê bigihête kû derê, Rûs ê çi levhatina bikin û Mezlûm Ebdê di dawî de jî kê dibêje dibê em ê di ber Kobanê de şer kin, dereweke gojê meztir tune bê, heger te karîba te yê Efrîn rizgar kiriba û Girê Spî û Serê Kaniyê rizgar kiriba. Te ev berxwedana bi navê mezin li dû xwe nedixist. Baş. Kak Şerzan, yanî dixwazim weke çalakvanekî bi xelkê Kobanê, piştî heşt sal derbas bûn, xelkê Kobanê niha daxwaza wa çi ye? Hêviya wa çi ye? Hêviya miletê Kobanê ku rêveberiya kê bibe, ew rêveberiya Kanibe îdara miletê Kobanî û bajarê Kobanî, gund û bajarê Kobanî îdara wê bi şiklekî baş bike û partiyê kurdî serbest bin kanibin çi karê xwe ew ê xwe bikin yanî ew ew halê ku miletê Kobanî û Kobanî niha tê de ye ew hala dibê rabe halekî demokratî Hundirê Kobanê de çêbibe rêveberiya muşterek yê ku kanibe temsîla miletê Kobanê tevayî bike. Spas ji bo Mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Spas ji bo Mamoste Menal Hisko Şirovekarê Siyasî ku min re bû. Spas ji bo çalakvanê Kurd Şêrzan Elo ku min re bûn. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.